Meclisa Rûspiyan a Kantona Cizîrê bi hevkariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Buroya Têkiliyan a Qesedê ji bo nîqaşkirina geşedanên siyasî civîneke berfireh bi şêx û rûspiyên Kurd û Ereb ên herêmê re li dar xist. Civîn li Hola Nicûm a bajarê Hesekê bi beşdariya şêx û rûspiyên Kurd û Ereb her wiha nûnerên tevahî pêkhateyên herêmê birêve çû. Civîn bi nirxandina rewşa Sûrî û herêmê piştî ketina rejîma Be'sê hate destpêkirin û destnîşan bi piştgiriya gelê herêmê ji Rêveberiya Xweser û Qesedê re li hember hewldanên derxistina fitneyê hate kirin. Paşê beşdaran nêrînên xwe parve kirin û banga Yekîtiya Niştîmanî û Yekkirina Sûriyê her wiha banga diyaloga Sûrî-Sûrî kirin. Em dixwazin ku em giş mukewînatê vî bajarî em giş bi hevdû re bin heya em karibin hîfazê li ser menatiqê xwe bikin û li ser eradê xwe bikin û li ser emwalê xwe bikin û li ser şerefa xwe bikin. Wadê ku em giş bi hev re bin şerah giş Kurd û Ereb û Suryan û Aşûr fa em dixwazin ku ku mentiqa me amin bibînin û îstiqrar tê de bibînin. Em naxwazin yanî kes têkeve bêxêla kesî. Ne belkî çêbe bes wadê ku em giş bi hev dû re bin, em karin wê fitnê, em karin qeder el îmkan, em karin bisekinînin û em naxwazin te'de li me bê yanî te fam kir. Em dixwazin Sûrî ji gişa re bê, Sûrî na tevda re be yanî giş te fam kir. Em giş bi hev re bin, em kar bikin ku mentiqa me baş be û mentiqa me xweş be û em hev dû re wek bira bieyşin tevd yanî. حاليا يبدأ تنفيذه من يوم غدا إن لم يكن اليوم مساء.